Slav Rojbashi var baş hevanno. Nivisa doktor psikolog İlhan Kızılhan Xand. Analizeke siyasi deruniye de derbari pevajoya de navra PKK u devleta Türkiye'de. Mije keyf kert, mije nivisi has kert, muxas ez bu ara jî parve bikim, hu jî para hacı bigirin. Hêvî dikim li gor dilê we be. Em bi hevra nivîsê bixwînin, em hem kurmanciyê xwe bi pêş bixin û hem jî em dikarin tevlê vê analizê bibin. Em bikevin nava kurahiya analizê nivîsa doktor İlhan Kızılhan. Baş e? Kerem kim? Geliyeke dîrokiye li hema bêje kes pê bawer nake. Piştî zêdetirê 40 salên xebata çekdarî û mirina zêdetirê 40,000 kesan Partiya Karkerên Kurdistanê PKK di kongreya xwe ya 12 ya Gulana 2025 de biryar da xwe fesih bike. Komisyoneke parlamentoyê ku nûnertiyê 11 partiyan dikir di navbera tevaxa 2025 û sibata 2026 de 21 rûniştin kirin. Vê komisyonê guhdariya 337 sazî û kesan kir û raporeke dawî pêşkêş kir. Naxwe çima hewaya li Tirkiye hewayekî hêviyê ne? Hewayekî gumanê ye. Ev rewş li Enqerê çi qas be li Amedê jî ew qas e. Bersiv di niyetên eşkerêkirî yên aktoran de nîne. Di taybetmendiya wî ciyê de ye ku ew têda tevdigerin. Antropolojiya tundiye yani ilmê tundiye fêrî me dike ku tundî di serî de ji xizanî, îdeolojî yan kînê çênabe. Tundî li wan deran çê dibe ku mirov dikare bê tu encamê wê bikar bîne. Dema ku rêxistinekî çekê xwe radest dike, tundî bi dawî nabe. Tundî tenê wê demê bi dawî dibe ku ciyê wê rêxistinê bi tiştekî din were dagirtin. Wekî din ev ciyên tundiyê piştî ku jaliyê fîzîkî vê jî tên girtin demekî dirêj di hiş, laş û malbatan de dijîn. Ev cih û mîratiya wê ya derûnî wê bi hev re biryarê bide ka ev pêvajo aştiyê bîne yan tenê bibe rawestanek. Sed saleke înkarkirina hebûnê. Ji bo ku mirov fehm bike ka çi metirsî heye, divê mirov fehm bike ka nasnameya Kurdî li Tirkiye ji çi pêk de. Komara ku sala 1923 hatiye damezirandin li ser xeyala neteweyeke yekreng hatiye avakirin. Kêmara herî mezin ya welêt ew xeyal dikir. Loma hebûna wan hat înkarkirin. Ji Kurdan re hat gotin Tirkiyên çiyayî, zimanê wan di jiyana giştî de hat qedexekirin. Navên gundê wan heta navê wanê Kurdî jî hatin guhertin. Serhildanê wan ji Şex Seîdê sala 1925 heta geliyê Zîlanê û Dêrsimê ya sala 1938 bi hovîtiyeke mezin hatin perçiqandin û ew herêm ji mirovan hatin valakirin. Her kesê ku rastî înkarkirina fermî ya hebûna xwe derseke tal fêr dibe. Dewlet ne parêzvan e, lê gefek e. Divê hewaya înkarkirinê de ciyên tundiyê vebûn û pevçûn gur bûn. Girtîgeha îşkencê ya Amedê ya piştî darbeya 1908 ji her îdeolojiyê zêdetir şervan tevlî PKK kirin ku di sala 1978 de hat damezirandin. Salên 1990 bixwara gundên valakirî şewitandî bi milyonan mirovên koçber bûyî tîmên mirinê û kesên ku dibin çavdêriya polîsan de wenda bûn anîn. Herwiha skandala Susurûgê jî qewimî ku di kuştina karsazên Kurd de tekîliya dewlet, siyaset û suçên organîzekirî eşkere kir. PKK jî jaliyê xwe ve bi mantiqa şerê gerîla bersiv da. Êrişê leşker û polîsan kir. Lê di heman demê de li dijî mamoste, cerdevan û hevkarên Kurd jî tundî bikaranî. Divan cîhan de ku her du aliyan jî tiştên di dema aştî de net hatin fikrîn kirin, nasnameya Kurdî hat avakirin. Ev nasnameya wan kesan e ku fêr bûne rûmeta wan ne jaliyê dewletê ve ne jî jaliyê qanûnî ve tê parestin. Ciyê tundiyê di derûnî de çil pê xwe dihêle. Dema ku tank ve dikişin ciyê tundiyê bi tenê wenda nabe. Ew derbasî bîra kolektîv dibe. Ezmûnên hevpariyên wendakirin û piçûkxistinê bûn bengeha hestiyarî ya nasnameya komê. Ji bo Kurdan ev tişt Dêrsim girtîgeha Amedê gundên şewitandî û girtina bi hezaran siyasetmedarên Kurdin. Em ji lêkolînên li ser travmayê dizanin ku ezmûnên bi vî rengî derbasê nifşên nû dibin. Zarok û nevî tirs, bêbawerî û erkên negotê yên dî û bavên xwe hildimijin. Heta eger wan bixwe qet gundekî şewitî nedîtibe jî ev yek wisa ye. Bêdengiya dê û bavan gelek caran ji her çîrokê bilindtir diaxife. Li aliyê Tirkan jî travmeyekê wana kolektîv heye. Sendroma Sevrê,
افترس جهلوشین امپراتوریا عثمانیان درکتیه و دبیجه دجمنین در و دجمن هندر دخوازن ولید پرچه بکن. هر دخوازا کردان یاش بو مفان وگفی زندید که. اف دخواز نه وکی دخوازا تبلی بونی وکی گاوا یکم یا بر به پرچه بونی و تفهم کرن. تئوریا ناسنامه جواکی یا تاشفل و تورنرجی اشکره دیگه که چما سیاست اسیمیلاسیون باوی که سیستماتیک دکچو. مروف پانیا رومت خواه جه اندامتی کما خواه دستینن. دما که اف اندامتی راست گفانته او دف جه برنادن. برواجی به هستر پیوتنگریدان. این کار کرنا گله کی به تمامی گفه هری رادیکال یال سر ناسنامه ایه. هر قدخه یال سر زمان کردیتی لواز نکر. واته که زیدتر لیبار کر. دانیل بارتال نشان دایه که چوا پفچونین دمدریج و دگوهرن اخلاق پفچونه. مروف باور دکن که تنه دو زوان داد پروره. او آلیه خواه یوکی مغدور راستقین دبینن و آلیه دن بیرومت دکن. هر دو آلی جی فربونه که خواه دناوا پفچونه ده لماله حس بکن. او نه تنه راستیه که سیاسیه لیده همان دمیده ولاته که درونیه جی. میراته جیه تندی اوه. پیشتی که خویا دکه هاتیه گرتن جی او اوای هست و رامان مروفان دریسه. فهم کرنا تشتکی نای واته روا کرناوی. لی کسی که وی قاطع کور پاشکوه بکه و فهم نکه که اف بیواجو نه چقاسی نازکه. بیواجوه که نابه مروف ناوی ببیجه. بیواجوه نه به تفگره که کسی ند فکری دست بیگر. مها جوتمه سال 2024 سروکی پارتیا تفگران نتوه پرست مهپ دولت باحچلی چو جم پارلمنترین پارتیا گلان یا وکوی و دموکراسی دم پارتی و سلاف داوان. او یک بالکش بود چونکه دولت باحچلی به سالان دخواست عبدالله öcalan وره ایدام کرن. بشره شانده که دم پارتی چو گرابا امرالی لگل öcalan جویا که اوجه سال 1999 هم و دو تجیتی دایم. 27 سبات سال 2025 öcalan بانگ آشتی و جواکا دموکراتیک کر. دوی بانگی ده وی گود که پکیکی دی رولا خواه دیروکی بداوی کریه خواست که خواه فسح بکن. ریخستنه جی گوه داوی. دم پارتی بو قاصد دنابرا امرالی و شروان پکیکی ین لچه قاندیلی و انقره ده. بری جوی پارتی را دگوتن باسک سیاسی تروره. هفسروکی وی بری سلحدین دمیرتاش نزیک 10 سالانه دگرتیگی هدایه. شاردارین وی ین هلبجارتی یک به یک جکار هاتن دورخستن و قیوم لشونوان هاتن تاین کرن. لبل زمان بتن نهفسنگی نشان داده. حکمت بحث آشتی ناکه او بحث ترکیه که به تروریت که. حکمت دانوستاندنا ناکه او تسلیم بونه که به مرچ قبول دکه. هر دیتن راستقین این لگل پکه که بدزی برای استخباراتی هاتن کرن. گل قد به نزانه بو که لسر چه لحف کرنه. راپورا داوی یا کمیسیون پارلمنت و یا سبات 2026 پیشنیازا چند قاعده این قانونی دیگه جبو رادس کرنه چکان جبو تبلیبون شروانان یا نوا جواکی. هر وها پیشنیازا بناسیه که تنکتر یا تروره دیگه دا کویدی تنه اندامتی و که سوچه که تروره نیدیدن. لی تو عفو نای پیش بینی کرن و öcalan لگراوا خدمینه. راپور لسر پرسین سیاسی ین بنگهین این وکی زمان، ستاتو، دستوری به پرانی بدنگه. دم پارتی او یک پجراند. لیوی خالا کو دلی پرسکریکیه دناوا قیدان ده بجیه کر. دوی مروف بتنی وکی پرسکریکه که ترور نزیک پرسکریکه کردانه به. جالی درونی و اف کوریوگرافی خطرناکه. چمکه او یک آشتی وکی تسلیمون آلیه کی و سرکفتن آلیه ده نشان ده. لیکولینر آشتی اولین لینری بچوک خستن وکی بمبه اتمی یا هستان بناف کریه. تو هستندن نکارن بقاسی بچوک خستنی ببن سدما داخوازا تولهدانه و تکچونا پیواجوین آشتیه. هر کسی که لگل مروین راستی تندی هاتنه خبتیه دزانه لحف هاتن لسر بچوک خستنی نای آوا کرن. چما بی باوری سردسته؟ هر یکم سه سدم هنه کو وی پیواجوی وسا نازک دکن. یا یکم بی باوریه. هولدانا داوی یا دنابرا سالم 2013-2015 ده با آشتی به داوی نبو.
ew hewldan bi wêrankirina bajarekê veniyê Amedê bi qedexeyên derketina derve û şerê nava bajaran bi dawî bû. Kesên ku wê demê jiyan e dizanin ku li ciyekî ku kes nikare bi kesî bawer be, berdewamkirina pevçûnê ji aştiyekî qels bêtir ewlehiyê dide. Her du alî jî vebjêrkên xwe yên derketinê vekirî dihêlin û ev yek pêvajoyê felç dike. Ji bo gelek kesê li herêmê têkçûna sala 2015 travmayekê nû bû. Ew ji ber wê hêviya ku kiribûn hatin cezakirin. Kesê ku carekî ji ber baweriyê hatibe cezakirin, carekî din xwe bi bêbaweriyê diparêze. Sedema duyemîn netewperestî ye. Ji bo beşekî mezin ya civaka Tirkiyê her tawîza ji bo Kurdan xıyaneta li netewê ye. Partiyên wekî İYİ Partî, Partiya Zaferê bi eşkerî li dijî pêvajoyê derdikevin. Heta hikûmet jî ji bo ku rûyê xwe li cem alîgirên xwe biparêze, her reformê ne wekî qebûlkirina daxwazên rewa, lê wekî serkeftina li ser terorê nîşan dide. Li pişt vê retorîkê ew exlaqê pevçûnê heye ku bartal bas kiriye. Kesê ku aştî bike, divê beşek ji nasnameya xwe ji nû ve ava bike. Ew jî li her du aliyan dibe sedema tersê. Sedema sêyemî jî hesabê desthilatê ye. Gumanekê wiha heye ku ev hemû ne ji bo Kurdan in, belkî ji bo guhertineke destûrî ne ku destûrê bide Serokkomar Recep Tayyip Erdogan ku carekî din bibe serokkomar. Baweriye bi pêvajoyê ji ber nakokiyekê mezin derb dixwe. Di vê demê de ku soza demokratîkbûnê tê dayîn, siyasetmedarên partiyê gel ya komarî CHP ya muxalefetê tên darizandin. Xwenîşandan têne tepeserkirin, şaredarên hilbijartî ji kar têne dûrxistin. Dewleteke ku dixwaze li gel Kurdan aştiyê bike, lê li her derê din demokrasiyê têk dibe. Banga baweriyekê dike ku dîrok wê rast dernaxîne. Modela li hevatinê ya ku Ari Nadler û Nurit Schnabel bi pêş xistiye, vê dubendiyê bi eşkereyê nîşan dide. Alî ku xwe wekî mağdûr dibîne, pêdiviya wî bi qebûlkirin xwedî derketinê heye. Aliyê ku wekî sujdar tê dîtin, pêdiviya wî bi garantiyê heye ku ew beşekî ji civaka exlaqî ye. Li vir her du alî jî rola mağdûriyê dilîzin û tu alî nabîne ya ku pêdiviya wî pê heye. Pevçûn wê demê çareser dibin dema ku her du alî di nava xitimandinekî bi êş de bimînin û di heman demê de rêyekî derketinê bibînin. Xitimandin heye, lê ya kem nîveka duyem ya formûlê ye. Rêyekê derketinê ya ku ji bo her du aliyan ciyê baweriyê, parêzvanê rûyê wan û bi rûmet be. Ev ne tenê qala PKK ye, qala zêdetirî 25 milyon kesan e. Li vir xeletiyeke ramankirinê heye ku dikare pêvajoyê têk bibe. Enqere fesehkirina PKK wekî xala dawî dibîne. Di rastiyê de ev herî zêde dikare bibe destpêkek. Pirsgirêka Kurdan di sala 1978 de bi PKK re derneketiye wê bi wê re jî wenda nebe. Ya ku di rojevê de ye mafê zêdetirî 25 milyon kesan e. Perwerdeyiya bi zimanê dayîkê, tevlîbûna siyasî ya bê şûreya edaleta antîterorê û xwarêvebirina xwecihî ya bê qayûman. Berdana girtiyên siyasî, vegera kesên li çî û sürgûnê û tevlîkirina wan ya nava civakê. Her wiha lênêrîna derûnî û civakî ji bo xelkê ku bi nifşane bi tundiyê re dijî, kesî ku vê pirsê bi tenê bi bêçekirina rêxistinê ve sînordar bike, sedem û encamê tevlî dike. Tiştek eşkere ye. Ciyên ku nayên dagirtin vala namînin. PKK derket holê çimkî dewleta Tirk mafê Kurdan ê derbirîna hebûna wan di nava qadekê qanûnî de red kir. PKK ew valahiya ku komarê bi xwe çêkiribû dagirt. Wekî ku derûnnasî nîşan dide, PKK ne tenê qadeke siyasî, qadeke derûnî jî dagirt. Ji bo nifşekî ciwanên Kurd, xebata çekdarî, ew tişt pêşkeş kir ku lêkolînerê radîkalîzmê Arî Kruglanskî jê re dibêje lêgerîna watê. Ev hesta giringbûyînê ye, hesta dîtinê ye, şiyana seknandina li ber bêhêziya xwe ye. Eger niha PKK xwe fesih bike, bê ku ev valahiya ducare bi qebûlkirin maf û nûnertiya siyasî were dagirtin, wê hinekî din wê dagirin. Dibe ku ne bi çekan be, wekî ku Öcalan bi xwe jî dinivîsîne, dibe ku sedema xebata çekdarî jalî dîrokî ve bi dawî jî bûbe.
Nefşê cîwaniyê Kurdan li gorî nefşên berê bêtir bajarî ye, baştir perwerde kiriye û di qeda navnetewî de jî bêtir tekildar e. Lê wê rêxistin tevger nefşên nû yên Kurdan doza nasname û mafan bi pêş ve bibin. Ew ê bi formên sivîl, siyasî, civakî û dijîtal vê yekê bikin. Dibe ku ew ji her gerîlayê jî bi bandortir bin, çimkî etîketa terorê yek û berê her daxwaza Kurdan pê de hate reşkirin, wê li ser wan nebe. Dewleteke ku bawer dike pirsgirêka Kurdan wê bi dawîbûna pekekê çareser bibe, piştî 20 salî wê bibîne ku tenê dijberên wê guherîne. Pirs ne ew e ka gelo wê qada Kurdan were dagirtin yan na. Pirs ew e ka wê ji aliyê kê ve û bi çi were dagirtin. Wekî erkekî destûrî qebûlkirina Kurdan. Ji ber vê yekê, tu rêya din ya ji bilî wê gavê nîne ku heta niha tu hikûmeta Tirkiye newêribû bavêje. Qebûlkirina Kurdan wekî xwe. Ango qebûlkirina wekî gelekî bi ziman, çand û dîroka xwe di nava sînorên hêyî de. Ev qebûlkirin divê di destûrê de cih bigire. Ne di biryarnameyê ku dikarin sibê du sibê werin betalkirin ya jî di nivîsên hûrik ên raporên komîsyonan de. Destûreke ku navê gelê Kurd û zimanê Kurdî hildigire wê ne diyariyek be ji bo PKK û ne jî gefek be li ser yekparçeyî axê. Berova jî wê, ew ê bibe garantiya herî bihêz a wê yekparçeyî, çimkî wê argümana herî xort ya cudaxwaziyê ji holê rake. Nasnameyeke birîndar û înkarkirî. Tenê ewlehiya destûrî ewlehiya pêşbîniyan ava dike û bê vê ewlehiyê tu qada tundiyê bi temamî nayê girtin. Hemû alî dewleta Tirkiye, civaka piranî a Tirkiye, Kurd, bixwe jî divê fêrî wê rastiyê bibin ku Kurd hene. Mafê wan hene. Ev her du jî normal in. Fêrîbûn li vir ne peyveke lawaz e, ew dilê mijarê ye. Aştî ji xeynê normalbûneke ciyê baweriyê ne tiştekî din e. Hîpoteza tekiliyê ya Gordon Allport nîşan dide pêşdarazî û hestên metirsiyê kêm dibin dema ku kom dibin şert û mercên wekheviyê de rastî heftên. Lê statûya wekhev pêwîstî bi wekheviya qanûnî heye. Bawerî ne bi bangan bi saziyên ku pêşbîniyan garantî dikin tê avakirin. Tenê dema ku maf nema bi niyeta baş ya hikûmetên desthilatdar ve girêdayî bin, pergala demarî ya kolektif ya her du aliyan dikare aram bibe. Ev ji paragrafên qanûnî wê de tir e. Ev li ser vegerandina rûmetê ya ji bo nasnameyekî ku 7 salekî hatiye înkarkirin, kriminalîzekirin, bi etîketa terorê hatiye nîşankirin. Eger dewleta Tirkiye vê keliyê bikarbîne da ku van valahiyan bi qanûn qebûlkirin û tevlîbûnê dagire, Tirkiyeya bê teror bi rastî dikare bibe welatekî aştî xwaz. Erdogan bi vê yekê wê abîdeyekî ji xwe re ava bike li ciyê ku bi nifşan hikûmet û general tê de têk çûne eger mabestî wî çi bin jî. Aştiyekî wiha wê bandorekî mezin ji Tirkiye wê de tir li seranserî herêmê bike. Herêmeke ku hewcedariya wê bi delîlekî heye ku pevçûnekî 7 salî dikare bê serkeftî, bê têkçûnan bi dawî bibe. Lêbelê eger dewlet teslîmbûna dijberê xwe wekî destûrekî bibîne ku her tiştî wekê berê bihêle, wê demê wê ev valahî dîsa vebe. Dibe ku ne sibê be. Dibe ku ne bi heman aktûran be. Lê wê bi heman mantiqê birîn, tirs û berxwedanê vebe. Ew ne mirov in ku divê bên guhertin. Ciyên ku ew tê de ter digerin û şert û mercên ku ew hev û difhem dikin divê bên guhertin. Kesî ku aştî bixwaze, divê wî tiştî bide Kurdan ku 7 salekî ji wan hatiye stendin. Ne zêdetir e, lê ne milîmetrekî kêmtir jî. Eşkerebûn ewlehiya destûrî ya garantîkirî ku Kurd hene, nasnameya wan xwedî rûmet e. Mala we ava hevanno hêvî dikim we jî kêf girt ji vê nivîsa Dr. İlhan Kızılhan. Her hebin. Xatirê we silav reis.